Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê bûyera xemgîn em ê rawestin. Me mîvandariya birêz Mehmûd Îso bavê penaberê Kurd Rêzgar yê ku li Yûnanê jiyana xwe ji dest daye kiriye. Birêz Mehmûd dema te baş be bila serê we sax be. Kurê te çawa rastî vê bûyerê hat? Niha termê wî li ku derê ye? Zarê xwe sax be Xwedê serê zibê. Kur çû Yûnanê derbas çû Yûnanê û Yûnanê jî xeber hat ku kontak bûye li Mistefê Sirnok. Em birayê Mesûd silav dikin, em birayê Nêçîrvan Barzanî silav dikin. Kesî me ji we pêva tenê rica dikim, minet dikim ku kurkî me belkî ku cenazeyê me bimegînin. Ez ji we pêva kesî me tenê ye. Li ku derê yanî ew kontak li ku derê pê re çêbû? Li Yûnanê bi xwe bû? Sirnok. Sirnok Sirnok. Belê. Yûnan. Çend kes pê re bûn apê Mehmûd? Heft kes pê re bûn. Wexta kontak dibe telefonê îsafê dikin, dikin îsafê wan jî direvin. Temam wan kî qaçax çûne. Belê. Yani kesên dî kes tiştek pê nehatiye. Kesên pê re. Na wê dest xwe gotî xulfeke kerebe tîne gotî zinkeke gotî boşkeke ciwanan dûman wî çi dest xwe pê kirî kontak bûye. Belê. Niha termê wî li ku derê ye termê kurê te? Li ew ê li Sîrinok Sîrinok li ser vê Sîrinok de. Belê. We we teleb kiriye we bang kiriye ku radestî we bikin termê. Erê me teleb kirî. Ê çi dibêjin ew? Ewro dibêjin yekî wê wir hebe yekî wel wir hebe ê me merê me hinek wir hene em ew bikin wir hene ku jî merê çî bin birayê Mesûd Berzanî birayê Necefiyan Berzanî û bavê me ne îro îro rihê me ne kesê me we pêva tenê em derê xwe bikin em feqîrin û îmkanê me tenê. Hûn dixwazin vegerînin ku derê? Kobanê bi xwe? Em dixwazin vegerînin Vegirine Iraqê, Iraqê jî vegirine Kobanê. Belê. Baş e birêz Mehmûd axaftinek te dawiyê bangek te tu dikarî dubare bikî kerem ke. Ez birayê Mesûd Berzanî silav dikim û birayê Nêçirvan Berzanî silav dikim. Kesî me ji we pêva tune îmkanê me ji tune ez rica dikim ji birayê Berzanî, ji Mesûd Berzanî, Nêçirvan Berzanî ji we ji we gişkan. Rica min ji we heye xwaze kanin îmkanî heye Îmkanê me ji tune yenî xwazê qanûn cenazî me megirin. Belê. Em feqîr in. Gelek spas birêz Mehmûd Îso bavê penaberê Kurd yê bi navê Rêzgar ku li Yûnanê jiyana xwe ji dest daye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te careke din bila serê we sax be.